Jinên ku tevlî konferansa hevgirtina jinan bûn, diyar kirin ku tevî tevahî qeyd û bendên ku li jinan hatibûn ferzkirin jî jinan ew qeyd û bend qetandin û di nava civakê de di hemû qadan de cih girtin. Her wiha jinan dan diyarkirin ku di qonaxa heyî de pêwîst e rola jinan di nava civakê de aktîftir bibe û hevgirtina jinan jî li ser asta Sûriyê bi giştî xurttir bibe. Hikûmeta nû ya Sûrî de qaşo dibêjin hikûmeta demikî ye. Lê ema ew hikûmeta demikî jî ku wextê kesek wê hikûmeta demikî jî qebîl nake karê wê Sûrî de çi ye? Ew kujerê jina Sûrî, jinên hundirê Sûrî de jiyan dikin, kujerê jinên hundirê Sûrî de jiyan dikin qatilê qatilê wan jina ye. Kî Sûrî rizgar kiriye? Va kesê Sûrî de jiyan dikin Sûrî rizgar kirine. Bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Kildanê xwe, bi Siryanê xwe, bi Elewiyê xwe, bi hemî mikewenê Sûrî de jiyan dikin Sûrî azad kirine. Taybet jî îro heger ku Sûrî hikûmeta xwe şekilînê wextê ku jin tê de cihê xwe negirê. Yekemîn divê jin Sûrî de cihê xwe bigire. Em bêjin hikûmetekî Qaşo demkî hatiye avakirin wê guhertinekî demokratîk çêbike lê em dibînin roj bi roj qetil'am, roj bi roj xwînrijandin pêk tê, roj bi roj girtin û em bêjin qetilkirinê jinan bi destê kujerê jina pêk tê. Ji ber wê jî hewldan û banga Kongra Star û hevgirtina jinên Zenûbiya ku ji bo jin li vê derê karibin helwestê xwe diyar bikin, karibin ji bona Sûriya pêşerojê nerînê xwe bibêjin, ne navendî bê avakirin dê de helwestên her kesî karibe him nerînê xwe bide him jî em bêjin rola xwe bilîze him jî xwebûna xwe bide diyarkirin ku çandên li Sûriye bi giştî hatî belavkirin û ji dîrokê de xwe li ser ava kirî ev çandana bên parastin û bi vê çandê em Sûriyekî ne navendî ava bikin, em Sûriyekî demokrasî ava bikin, Sûriyekî ku edalet û wekhevî tê de hebe. Em wekî jinên li herêma Rojavayê Kurdistan Bakur Rojhilata Sûrî em qet van biryara, van destûran, ev parlemen ku nûnertiya me tê de nîne, ku dengê jinê tê de diyar nabe, ku rola jin tê de tê sekinandin em qet qebûl nakin. Ji bo wê nake ji bo em bêjin avakirina Sûriyeke demokratîk, Sûriyeke nenavendî, Sûriyeke ku her pêkhate, her netew, her bawerî cihê xwe tê de bigire. Pêwîst e hevgirtineke jî ne hebe. Ji aliyê beravê de ya ji aliyê Swêda de ya ji aliyê Şamê de bangaziya wan bû Ge em çawa karibin azadiya wan misoger bikin. Ji ber bi rastî jî konferansê wanî ge hatin çêkirin ya komxebatê wanî hatin çêkirin, destûra xwenî gidanîn di hundirê wê destûrê de jin tê tune bû. Ema em bînin ser Bakur Rojhilatê Sûrî di hundirê destûrê de 50% jin tê de yî û em bêjin di nava xweser de jî 100% jin tê de yî. Ema di hundirê Sûriyê de ev tişta tune ye. Ji ber vê yekê îro bi hevgirtina Hemî jina bi hevgirtina jinê Sûriyê ji hemî pêkhatiya, ji hemî tewaifa îro li vê dekê em ê li riya azadiyê, li riya em bêjin hebûna jina, li riya heq û hiqûq û mafê jina em ê bigerin em bi hincamekî.